Projeyê Delal Sitiye li Zaxo nêzîkî 15 salan e bi netemamî û nîvero maye. Mihemed Akinciyekê evî projeyê ye, xanî bi 50,000 dolaran ji kompaniyê wergirtiye. Li ser hesaba xwe bi bihayê 20,000 dolaran xercî lê mezaxtîne. Li ser wî bi 70,000 dolaran rawestaye. Ew 2013 ma wergirtin pênc deftera heykel. Xaniyê dirist bi heft deftera heta bi heşt deftera bû. Ev 2013 dan zê vaxiftin. Me xwe xwe 2013 min pênc deftera şerîkê wergirt heykel min got ez ê zigê wî bo xwe ba çêkim û ê miftah ba bera cahiz ba heft defter bûn heta bi heşta heseb mewqi'ê xanî. Te bi xwe kamil kir? Erê wela min du defter ji xwe re lêdan piştî em wekî gotîm dirist bûyî me 10 defter ji xwe re lêdan me heykelê wî temam kir. Ser te bi çendê ye? Nav heft deftera li ser min. Proje kemil bê çê bê alem feqîr e şarê me çêkin medresekê bo biçûkî me çêkin zivistanê çên dûr e. Bizavên temamkirinê leztir bûne. Lewra xwedanê projeyê amadeyiya temamkirinê derbiriye. Di beramber de bihête qerebûkirin. بەس ئیشاڵڵە ئێستاکەوە جەنابی بەڕێوبەری ئیستیسمار وەبەرهێنانی زاخۆ لەگەر دەستەی وەبەرهێنانی هەولێری هەمووان لەسەر خەتن و خەریکی میکانیزمێکی زۆر باشین ئینشاڵڵەوە دەکەین خەلکە پرۆژەکە بە زووترین کات بکەوتەوە سەرکار و. ئیدارە Zaxo pêşniyaza tapokirina ewan xaniyan kiriye da ku bibîte taxek ji taxên Zaxo. Projeya Delal City li sala 2019 di mahîk car hate helweşandin. Piştî Rêveberiya Giştî ya Berhênanê li Zaxo hatî damezrandin, me hewl da em vê projeyê carek dî muhletê bidînê ve. Taban piştî cerdkirina meşakilê di vî projeyê, biryarek li Îdara Serbixwe ya Zaxo hate danê ku ev proje he bi wê xelkê bête temlîkkirinê bê beramber ew xelke ne hesêb bitin mifadar. Belenderî ev proje li sala 2009 wergirtiye bi dirustkirina 241 xaniyan bi kujmê 14 milyon dolaran. Lê heya niha nêzîkî seh ji sadê ya projeyê hatiye temamkirin. Ev proje di navbera hikûmetê û beşeka welatiyan û xwedanê projeyê de bûye arîşe. Li goreyê axiftina beşeka akinciyên evî projeyî. Ew daxwaz dikin xanên wan bihêne temamkirin. Û hindîke xwedanê projeyê daxwaz diket li beramber temamkirinê bihête qerebûkirin. Hesen Mihemed, Kursat News, Zaxo.